Serpereştiya desteya çand û hunerê ya kantona Cezîrê û bin duruşmeya em ê xwendinê zindî bibin, pêşingeha pirtûkan a Roj Ava ya duyemîn li hola Zana li bajarê Qamişlo hate eldarxistin. Beşdarbûna nêzî 25 weşanxaneyên pirtûkan û dezgehan. Zêdetirî 25 sazî û dezgeh û weşanxane amade bûn vê pêşangehê de. Kesayetin serbixwe jî hebûn xwestin pirtûkê xwe pêşkêş bikin li vê pêşangehê. Bi rastî brengekî berfirehmet xwest ev pêşangeh bê eldarxistin. Cudabûna êna navbera îsal û sala par mixwest em bêhtir xwe bigînin nivîskaran, brengekî bêhtir, brengekî em mijnîtaqê Rojavayê Kurdistanê derkevin xwe bigînin başûr, bakûr, hundurê sûrî. Ji xwe ji hundurê sûrî jî tevlî me bûn darê tekwîn, darê zeman ew jî li vê derê. Pêşingeha pirtûkan a Roj Ava ya duyemîn ser dirêjiya 5 roja wê berdewam bike. Tede çalakiyên cûrvecûr ve li pêşingehê wê bêne eldarxistin. Ji bilî pêşingeha pirtûkan, semînarên taybet bi rewşa çandî li Roj Ava û maseyên guftogoyê, her wiha beşeke taybet bi fotografên şervanan di moziyên şer de. Bandora vê pêşingehê li nivîskara gelekî baş e. Yani ev hestê wa bilind dike dihêlê ku ji pêş de xwe tiştinê berhemnê baş derxin ji miletê xwe re û ji mekteba kurdî ya muhim zengînkirina mekteba kurdî ya. Na em romana dibînin, em vekolîna dibînin, em helbesa dibînin, em çîroka dibînin, tiştekî nû ye. Li darxistina pêşingeha pirtûkan a Roj Ava ya duyemîn di van şert û mercan de hewldaneke ji bo pêşketina wêje û çanda kurdî û her wiha zengînkirina pirtûkxaneya kurdî ye. Û derfeteke ji kesên nivîskar e ku berhemên xwe pêşkêşî xwendevanê xwe bike. Bi rastî ev bi xwe pêşengeh wek raperîneke ye ji bo çanda kurdî. Tiştekî gelekî cihê şanaziyê, cihê serbilindiyê ku dibe tevgerek û bizavek ji bo livandina rewşa tevgera rewşenbîrî li Roj Avayê Kurdistan bi tevahî. Hem Arman Cavê sereke ku ew valaya di navbera xwendevan û di navbera pirtûkê çê bûye ew valayî tê dakirtin. Hezkirina zimanê kurdî çê dibe, pire berhemê me bi zimanê kurdî ne. Pêşingeha pirtûkan a Roj Ava ya duyemîn tê eldarxistin bi beşdarîke berfireh ji weşanxaneyan û dezgehan. Ji Roj Ava û dervî Roj Ava û kesayetên nivîskar û her wiha guhdaneke ji nivîskaran û rewşenbîran bi vê çalakiyê ve. Ev jî diyar dibe ku tevgera çandî li Roj Avayê Kurdistanê berbi pêş e piştî dehê salan ji qedexekirinê. Dara Berekat, Kursat News, Qamişlo.